Hîro ez heqê loyî xwe didim, ewlodê xwe didim, şebab meselen, zêtûn bê, para bê, çi bê bilo bê. Çima evo ne qîzê te ye. Her du lo bi qîzkek em bibên meselen. Teyb hevo qîzê te ji te nebî. Hevo te ji meytem honî te mezin kir. Te heqî gendinodê. Wiha, wiha zilmetî û meke, tefrîqa meke û xaseten bovko wextê berê dimirin te mo hinek hen wesiyet dikin, dibên mesela zeytûn heqo zeytûn bi loyî mi de, bi brokî mi de, bi filonî de filonî de û û xistê qîzo tune ye qa çêrê qîzê xwe nobê û ê ser te henûn kî ye, xwedêkî kî ye, loyî te yekê ser te henûn bê. Ê ser te bi te yonî zêde henûn e, qîzê te, qîzê te. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve afdalus salati ve etemmu teslim ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn emme ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi teala ve berekatuh. Belêd min, Xwedê Rebbil Alemîn îmonê we hîn me kin bike ve înşaellah nes'elullah'l thebat ala'l-sala we't-ta'a we'l-îbade we't-teqerrub îla'llah. Xwedê Rebbil Alemîn me tesbît ke înşaellah ser îmon, ser emelêt salih li mê îla xêr zalik her tiştî Xwedê Rebbil Alemîn ji me xwestî em bikin em î bikin û tewekkel ala'llah Rebbil Alemîn bin sakin tu nizanê kîjanî deqa û kîjanî lehza însan gî şûnê xwe dêlê û derê cem Rebbê xwe Rebbil Alemîn. Beled min hîro dengkirinê me em kê ser tiştîkî deng kin tiştîkî pir darûrî ye û vê tiştî tiştîkî pir ezîm e gunê xwe pir mekine gerek em vê tiştî zanibin innî menê em nêzîkê nebine û innî em vê îşî nîhaîyen em nekin ser zilm. Pêxember eleyhî selatû wesselam dibê Îtteqû zulm fe innehu zulumatun yewmel qiyame. Însanî zalim, merî zalim û ê bi zilmetî û dimeşê heva vê tiştî êkê bi çavê xwe bibînê royî qiyametê. Pêxember eleyhî selatû wesselam bi me re got, Meselê zilmetiyê biterkînin û kok xwe jê dûr bikin, merî zalim. Zilim bi xwe, zilim bi xwe çûye. Hîro tu quçikê xwe tu ewlodê xwe tefrîqa me bînê ewlodê xwe tu bikê meselen heva bi xwe zilm e. Sakin mentiqê me vê tiştî pir zilmetî yo hebî çû yonî hebî û ser vê tiştî min pir den dikir. Yonî em bibin meselen ser bovko heqê lowo dido heqê lowî xwe dido zêtûn bê hewş bê çi bê dido ema qîzê xwe heqê qîzê xwe nedido. Dibê çi? Dibê low ê me ne. Low, ewlod ê me ne û qîz ê mêro ye. Yanî qîzê xwe zewicand, qîzê xwe da, xelas qîz cem mêrê xwe heqê gindi cem me tine ye. Îtteqû'z-zulm fe inne'z-zulme zulûmatun yewme'l-qiyame. Hevo bi xwe zilm. Hîro ez heqê loyî xwe didim, ewlodê xwe didim, şebab meselen, zêtûn bê, para bê, çi bê bilo bê. Çima evo ne qîzê te ye. Her du lo bi qîzkek em bibên meselen. Teyb hevo qîzê te ji te nebî. Hevo te ji meytem honî te mezin kir. Te heqî gendinodê. Wiha, wiha zilmetî û meke, tefrîqa meke û xaseten bovko wextê berê dimirin te mo hinek hen wesiyet dikin, dibên mesela zeytûn heqo zeytûn bi loyî mi de, bi brokî mi de, bi filonî de filonî de û û xistê qîzo tune ye qa çêrê qîzê xwe nobê û ê ser te henûn kî ye, xwedêkî kî ye, loyî te yekê ser te henûn bê. Ê ser te bi te yonî zêde henûn e, qîzê te, qîzê te. Hîro tu bikeve, hîro tu bikeve, berê tu bimire, tu bikeve, loyî te yekê were li te binire, li te nanire, nanire, tu bi xwe tu vê tiştî zanê. Ille me rehîme Rebbî, yanî ji belkî ji milyon şexsek tu bibînê xizmet dikê xwe, bavkê xwe dikê û xaseten wextê ketinê. Emma qîz Qîz ho bidûn muqabil, bidûn îş xizmet kî dike? Xizmet dêkê xwe bovkê xwe dike. Bovik ket xizmet gêndi dike heta mirinê. Carno mêrî gêndi dibe bes orto di derê cem bovkê xwe yo cem dêkê xwe rû bi rû di xizmet vano dike û nizanim çi seke qîz konê mêrî xwe biqeherîne yonî dibe çi dibe bilo we bibe elmuhim dêko min e hevo ruhê min e canê min e bovkî min e xizmet vano dike heta heta axir nefes. Heto canî wan heye, heto ruh bi canî wan do heye dê ku bovik. Qîzîgên di xizmetê dike. Û were wextê em kê meselen tiştekî em kê bi quçkê xwe din, ewlodê xwe din, qîzê xwe no ji bîr dikin. No din qîzê xwe. Tayb hevo xizmet te dike. Hevo bi rehm e. Hevo hinniyê cengên de heye qîzê te, qîzê te wekî loyî te ye. Quçko niha ne ez quçko noz dikim, ewlod noz dikim. Dêkê xwe bofkî xizmet xizmet wan dikin, ew dêkê xwe xizmet dêkê xwe dike biçe bilmuqabil bilmuqabil onê tê hoqo zeytûn midê, onê tê hoqo milk midê, tê pere midê ez ê xizmet te kim. Hevo lêw lêw loyî gêndî ye. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem got ummuk ummuk thumma ummuk thumma ummuk thumma ummuk thumma ebûk. Bi pero êkê xizmet dêkê xwe bofkî xwe bikê. Vê dêko nehe nehe mehe te ro kirî hoqo bi te reht bî, bi şev xew nedikir, pîsê te pok dikir, bi şev disehirî, disehirî xew nedikir menê te zikê gende di diperçifî, zikê gende dêşî, yo li tixtiroyê yo timî dermon vedixê menê te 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 disehirê heto sibê xew nedikir. Di hot dinê heto te mezin dibê bi şev xew nokê menê te polîk no nokê devî xwe heto te têr dixê. Te xew nake illem hemîzê dêkê xwe do. Law wino! B'edî te mezin bî te dêkê xwe ji vîr dikê. Xeber bi dêkê xwe re te dibê. Şûra te bi dêkê xwe re dikê. Ha? Şûra bi te bavkê xwe re dikê. Hesbînallah we ni'mel wekîl fîkun bes. Vê ewladna diê şûra û xeber bi dêkê xwe re dibên û bin emrê dêkê xwe bavkê xwe re nabin rû nanin. Hesbînallah we ni'mel wekîl fîkun bes. Tu nizanî ê kê çi werê serî we û çi netê serî we. Bavkin û, bavkin û. Ê ser we hine zêde qîzê diwe, qîzê diwe. Qîz pir bi rehmin e. Qîz dilê xwe pir bi rehmin e. Ên mero dinirin qîzê mero. Feîzen wextê ti kê wusiyet kê berê ti bimirê, ti kê yozmîş kê, zeytûnê min, milkê min, mokînê min, ê quçkê min, ewlodê min, xistê qîzê xwe ji bîr meke. Ti jê re yozmîş neke, ti tefrîqa mebînê ewlodo çêdikê, ti dêlê b'edî ti bimirê, fîtne çêdibê mebînê ewlodê ewlodê te ha wiha ha mebînê ewlodê te fîtne çêdibê. Heva ê bibê xêr hoqo bofkî min do brokî min filon û xistê min nedo min û hindik do min û xokî ginde mesela êkê bibê xêr nedo min êkê fîtne nov ewlodê te çêbibê. Welîzelêk berê ti bimirê bi wesîyet ke bil'edl Çi cem te heye belo bike û her kesî xistê gindi çi yê ê bibe. Feqîzê xwe ji vîr mekin hevo zulmetî on qîzê xwe dêlin win no dinê. Mebên hevno ê mêron e qîzê we ê we ne ê we ne. Yoqê we ber nodin heto mirinê qîz bi rehm in e ne wekî lo on e. Hevo yek. Pêxember aleyhi selatu weselam dibê A'til ecîre heqqehu qeble en yecuffe eraqeh. Îro şebab cem te hene dew du saet dişixilin, dew du şeet, dew du saet dişixilin, sibê heta êvarî fiqêre pişt bi wan de namîne, piştê wan dişkin. Heftê te, mesela heftê ginde temam dibe, pere nodinê, yew meaşê ginde dixin, Yo mesela serî mehê hat meaşê ginde nadin, dêlin, yo nîvê meaşê wan dixin. Û li ehle min hêk wekî dibên hîn bilimê û bi avdozê hîn xwedê xwe zanê û heqê ecîrê xwe dixê. Heqê emalê xwe dixê. Hevo zilm. Tu çi qu nimêkê. Tu çi qu îbadetliqiyê ji xwedê re bike, tu çi bike, tu çi neke cem xwedê tu zalim e. Heqê ecîrê xwe mexe, emalê xwe mexe. Heqê wan bide. Hevo yek. Mêr nû vanid ê di jin dibin yek derin cem yekî tim derî cem gende cem gende xew dike çi dixwazê didê û ê din çe dikê dêlê. Hew jî jinê te ye ho hew jî jinê te ye. Ti bi heq û bi edolet mebînê jinê xwe ti nemeşê se ti zanê ti kê çi bibê royê qiyomedê. Royê qiyometê îşoratik bi conî te do êkê çê bibê wextê mehşerê ye. Derg ji conî te êkî hono vebê werê yolîkî. Milet wextê êkê li te sêr kin te noz dikin ê bibin hâzâ lezî kâne yuferriq beyne zewcatîhî we la ye'dul beynehum. Ê zilmetî o nov jinê xwe do dikir, meselen diçû cem yekî bî di heqî gende dido çi dixwest gî dikir û heqê ê din nedido. Welew te jinkik bi tenê te birî, kinjê gênde, kinjê gênde, xwarinê gênde, umûrê dînê gênde ber gênde bielmîn, zilmetiyo bi gênde meke, mehebbê pê de, hinniyê pê de, hew jî heqê te gênde ser te heye. Hîro menê çi mişkile çêdibe û telaq çêdibe menê çi? Xêr e. Em tim em kê herin. Mesela yanî em bibên sojê jina û sojê jinê sojê jina. Birêd min jin jin pir nermikin e. Jin tu konê bi du şûro tu wekî tu dixwazî tu konê bimeşînî. Ez ser kulfetê te den dikim ser jinê te ne ser xêrî vano. Ez ser jinê te den dikim ser kulfetê te den dikim. Hîro mesela tu henniyê tu nedê jinê xwe. Hîro jinê te bi hacê bi hacê kinjo xwarin vexwarin henniyê telefon te digirê dew du saet çi dew du saet 24 saet em bibên pênc şeş saet xew dikê ê din ser telefon derê odak rû dinê ser telefon bes telefon bi qîzo ro den dikê bi filonî ro den dikê û filon filon û tîk tûk û der û îla îla xêr zelik û vê jinko vê vê êksiko fiqêra sonkê ne jinê gêndiyê rokê şûrik xwe ji vê re negotî. Rokê hona cem gêndir û neniştî kulfet çi kerekê te ye. Tayb hew jî ne însan e. Bes tiştîkî bilo were bîrê te innî hevo dêkê xwe bofkî xwe xwedonê xwe gî hîştin û hat cem te ho. Bi te rozî bî ku ez î înşa Allah ferehlemîş bibim ez kê herim mêrkekî xwe bikim ekê şo bibim. Ez şo bîmî minî mêrik xwe kirî. Mêli bi jinê te rokê were innî pişimon bibê innî hatî cem te. Bilo talaq çênebê henniyê bi jinê xwe de. Jê hez ke. Bidelilî. Çi dixwazê pê de. Jin ne hono ne. Mebê wella em me çi qasî me do jin hîn timehîyo dikin. Jin ne hono ne. Bes tikê zanibe bi çi uslûbo bi jinê xwe re bimeşê. Heqê jinê xwe bidin. Manî fîtne û tişto û ewo çê nebê. Hîro ti însan e, ti benî adem, ti bi kêfê xwe ti dikê bi qîzê re den dikê, bi jina re den dikê û telefon 24 saet û ti qîmetê jinê xwe ti nizanê û heqê qiçikê xwe ti nadê, tayib hevo ne însan e. Hevo ne benî adem. Ez kê ti sualek ji te pirs kim, hîro ti jinê xwe ti bibînê bi yekî re den dikê. Ti bibî sê Xwedê neke yanî şûrek hana ne rind bi yek xeberî bi re dikê meselen. Ew îş no pîs dikê, tu şer jê nake, tu nakujê. Tê dinê xero bike bi serî ginde. Tê dinê xero bike bi serî ginde. Û jinê te vê fuqarî wextê te dibînê, bi çavê xwe te dibînê, inê tu bi qîzoro den dikê 24 saet. Tu murasele dikê bi qîzoro. Hevo ne însan e, ne benî adem e. Te heqê ginde hîro te nedo hevo çû dilê ginde yekê ji te sor nebê. Te hoq û zilmetî û te bi ginde kir. Dibînê mesele mêrî alem çi qasî ji jinê xwe hez dikê, qîmetê jinê xwe zanê, tişto jê re tînê, meselen çi jinê ginde xwest jê re dikê, dilê ginde ber ginde dimînê. Ev jî însan e, însan e, benî adem. Manê çi telaq çê dibe? Ha? Em bi nefsê xwe binirin. Sûcê kî e? Sûcê min eceb. Ez mêr im sûcê min eceb lê sûcê jinê min. Heta mişkile û telaq çê dibe. Hîro hûn zanin çi qasî telaq çê bûye dewletê Ewropa? Em kê ser xwe û nefsê xwe denkin û miletê xwe denkin. Tu zanî çi qasî nisbê telaq çê bûye? Bilo xeberê te jê hebe û ilmê te jê hebe teqrîben 65 heta 70 telaq çê bûye. Şehebe do, li Tirkiyê do, dewletê Ewropa. Sebeb çi ye? Gerek ez nefsê xwe pirs kim, sebeb çi ye tu jî nefsê xwe pirs kê. Feîzen tu heqê jinê xwe û qiçikê xwe ewladê xwe tu nedê, hevo zilm. Tu hîro tu li miyê xwe diterkînê, tu emelê tu salîh tu nakê. Tu zilmetî û bi nefsê xwe tu dikê îla xêr zelik. Eyî emel, eyî îş tu bikê tê do zilmeti heye û emeke. Xwe ji Xwedê Rebbil Alemîn nêzik bike, tewbe dike, îstîxfar ke, zilmetî û bi kesî meke. Rebbil Alemîn bi xwe ji zilm û zilmetî û hez nake. Û her însan Bismillahirrahmanirrahim. فلا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون. Ya Allah. Hevo ayetek fi suret İbrahim. Xwedê dibê çi? Sermerî zalim dibê çi? Bismillahirrahmanirrahim. فلا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار. Xwedê Rebbil Alemîn naxofîl e. Xwedê dibînê tu çi dikê, tu çi nake, tu çi zilmetî û tu dikê. Bes te hîştî rûkê ê te ê warê. Yanî him li dinê û him li axiretê ye. Ketinê tike bikeve ne her û ne were. İnna Allaha şedîdun zintiqam. İnna Allaha şedîdun zintiqam. Rabbil Alemîn se intiqam kese neûzu billah min gadabillah. Neûzu billah min gadabillah min gadabi cebbar. İyyakum ve zulm. İyyakum ve zulm. Ser kesî dem mekin, bihtonî û bi kesî medin, hevo bi xwe zilim e. Hevo bi xwe zilim e. Eyê emel nerind tu dikê hevo bi xwe zilim. Ente tezlum nefsek. Tu nefsê xwe zilmetî dikê. La ilahe illallah. Xwedê Rebbil Alemîn me werê rehmê we jî û ummeto Muhammed gî sallallahu aleyhi ve sellem. Em ê bi we re bibin, ê îştîrok nekirî îştîrok kin, bilo qenotê me mezin bibê, belo bikin, bilo muşahedê zêde bibê, milet bilo sêr kin. Ez he dikim qenot orto xew kiriye. Muşahidîn nemane çûn xêr e ê şêxê min Remezan xelas bî, rojê xelas bî, îbadetliqiye jî nemo. Îbadetliqiye bes bi mehê rojî ye ne. Îbadetliqiye bes royê înê li mê înê. Îbadetliqe û li mê û der bes mehê rojê ne hono ye. Îbadetliqiye tim heto mirinê te êkê were tikê îbadetliqiye ji Rebbê xwe re tikê bikê, tikê bernadê. Xwedê me were rehmê. Xwedê me were rehmê, Xwedê me were rehmê. Allahümme amîn. Ve sallallahu ala habibina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn velhamdülillahi rabbil alemin. Vesselamu aleykum ve rahmetullahi teala ve berekatuhu.